Enflasyona giran li ser hemî beşên jiyanê bandoreka pir mezin çêkiriye. Her tişt sedî 200-300 biha bûne. Saziya Îstatîstîkê ya Tirkiyeyê enflasyonê sedî pêncî destnîşan kir lê akademisyenên serbixwe grûpa lêkolîna enflasyonê ava kirin bi navê NAG û ew dibêjin ku enflasyon li Tirkiyeyê niha ji sedî 112 ve. Di meha Adarê de enflasyon ji sedî 5 zêde bûye. Helbet wekî hemî bajaran Amed jî dibin giraniya bihaya enflasyonê de ye. Goşt buha bûyî, rûn buha bûyî, arvan buha bûyî, her tişt buha ye. Yani tiştek nayê sendenî dî. Rifat Okur rojnişvanê Amedê ye. Ew jî dibêje li sifreyan berê di fitariyê de çend cure xwarin datanîn lê neha baş nikarin cureyekî jî çêkin. Ew bihaya jiyanê bi pêva xelayê pênase dike. Ew ê feqîr mira. Berê de deh çeşît yemek dida ser sinî aga ya çay û penîrê, çay û torakê, işte çay û zeytûnê yemek tuna. Ew ê feqîr me got berê bav û kalê me digot xela. Ma weça tu nika bisînî xelayî zaten a. Erê wele. Di meha Ramezanê de hin xwarin hene ku jênegerin sifreyên fitariyê ne ava sûsê, ecîn, şîranê. Helbet cîgera Amedê jî xemla sifreyan e. Lê ji par û îsal giraniyek mezin heye ku êdî mirov ji van xwarinan jî mehrûm mane. Wekî her tiştî enflasyonê li wan jî xistiye. Newzad posteyê 30 salan yê ecînê ye ku dibêje porsiyona par bi 25 bû îsal ji 5 bihatire. İsal pariki der tiştada pariki inki zam bu. Yani ilo tereki ay ben em röportaj dikin ilo tereki havayı 6 milyonu, marol ki 15 milyonu. Jibina inki masrafı girane hatta deste me var em dikarın insanı mera em inki kemati dedin. Hatta par hatta perar me torba ki arvan 105 milyon ama kasını 505 milyon. Burma qedayîfa Diyarbekirî di nav da têra xwe gûz heye bi nivîşk çê dibe. Kîloya wî 200 lîra ye. Qedayîf cureyek şîraniya Amedê ye ku kîloya wê gihîştiye 200. Şîranî jî êdî bûye xwarina sifreyên dewlemendan. Firqek pir mezin di nav Remezana par û îsal de heye. Par di rojek de me li gorî îsal 15 senî zêdetir şîranî difrot, lê Remezana îsal da kara me ji sedî 5 kêm bû. Şîraniya ku par 100 lîre bû, îsal bû 105 lîre. Di meha Ramezanê de adeta gelek malbatan e ku fitariya xwe li derve bi kebaba cîgerê vekin. Lê îsal malbatek ji sê endeman bixwazin şîvê li dikana kebaban bixwin, lazim e ku nêzî 500 lîre ji çav derxin. Millet nikare mesela millet asgari ücret şoğle zaten ev kira bide bire lokantê de nanê bixwe nikare yani ha qîm nake ev para qîm nake. Piştî hilbijartinê me tirsî heye ku enflasyon jî ji vî halê xerabtir bibe. Hacı Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.